Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Xwedê Teala tewfîqa me we ji a rast re bide. Ev dersa me, ev bernama me li ser edeb û exlaqê ê Îslamê ye, ê Musulmana ye. Ji edeb û exlaq jî em vêga li ser gunhê kebair disekinin. Çunku gunhê kebair bêedebî ye, bêhurmetî ye hem di hendava Xweda de hem di hendava insana de. Îdî ji gunhê kebair jî em vêga Em li ser pîrek ku bêîtaetiya zilamê xwe bike, heq û hiqûqê zilamê xwe neyne cî, ku jê re bi erebî dibêjin nişûz. Em vêga li ser wê disekinin. Dibê îmtîna'ul mer'eti min fîraşi zewcîha. Yek ji gunê kebair ev e ku pîrek Neçe nav livîna zilamê xwe. Zilamê wê wê dawetî nav ciyê xwe livîna xwe bike ew jî neçe ev ya jî yek ji gunhê kebair e. Dibê en Ebî Hureyre radiyallahu anhu ji Hezretî Eba Hureyre hatiye riwayet kirin Xwedê radîbûna xwe lê ke qala qala Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem dibê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wiha gotiye, Îza batetil mer'etu muhacireten firaşe zewciha le'anethel melaiketu hetta terci'e. Pîrek wexta ku êvarê neçe yanî yanî neçe nav livîna zilamê xwe, zilamê wê wê dawetî nav livîna xwe dike û ew jî naçe. Dev ji livîna zilamê xwe diberde, terk dike. Muhacîre mane terk e, terk dike yanî livîna zilamê xwe. Fîraş livîn e, bi tirkî dibê yataq. Pîrek wî çaxî melaîket li wê pîrekê lanetê tînin heta ku ew pîrek vegere livîna zilamê xwe. Çunku tabi ev hedîsa hanê sehîh e, şek şüphe tê tune ye, muttefequ aleyh ye, hem Müslim hem Buxarî wekî dî jî rawiye ev hedîs rîwayet kirine. Vî şeklê hanêkê lewra wexta ku pîrek yan neçe nav livîna zilamê xwe dibe sebebê gelek tiştê fîtne. Û zilam wexta wê nîkah kiriye, ew mehrilmisla ku daye pîrekê di muqabilê wî tiştî de dayê de û ew sozleşmeke, muahedeke ku wexta nîkah tê ew kinêge ku yanî zilam yanî pîrek divê ku bilxasa di wê xusûsê de divê îtaeta zilamê xwe bike. Ji her xusûsê zêdetir di xusûsa çûna nav livîna wî de divê îtaet bike, di wê de bêîtaetiyê neke. Lewra bêîtaetiya di nav livîna zilam de dibe sebê gelek fîtna. Hem ji pîrekê re dibe sebê fîtna, hem ji zilam re dibe sebê fîtnê. Lewra şehwet di însan de zeîfiyek e. Zofiyeteke di însan de şehwet, wexta ku zilam şehweta xwe ji pîreka xwe, îhtiyaciya xwe yê şehwetê temîn neke, di wê nuqtê de têr nebe û zilam derdikeve derve, ê tu bikî nekî pîreka dibîne wekî dî dibîne, wexta ewk dibe yanî meyla wî diçe ser pîrekê xelqê. Pîrekê ku jê re ne helal in. Tabî meyla wî diçe ser wa, ku meyla wî çû ser wa hino hino dibe sebebê fi'lê xerab ya wê ew zilam bi heramiyê wê şehweta xwe wê bîne cî weya xwe te jî wê here pîreke dinê re bizewce yanî ê wexta zewiciye ve îşê pîreka wî ewil xirab bû. Lewra jê re şirîk çêbûn eve pîrekê bi destê xwe mala xwe xira kir. Îdî ji pîrekê re jî wilo ye. Pîrek jî meyla wê wexta ku şehweta xwe ji zilamê xwe temîn neke, neyne cî, ji zilamê xwe têr nebe. Ew jî wexta yanî tu bikî nekî pîrek zilama dibînin. Hal mal jî be pencera de be derkeve jî mesela zilamê xerîb dibîne. Ew jî zilamê meyla wê wê here ser zilamê xerîb. Wexta meyla wê çû ser zilamê xerîb neûzû billah carna heye dibe sebebê fi'lê nebaş. Ew bû sebebê fi'lê nebaş gelek jê tedî xîret heye. Xwedê Teala tedî namûs, xîret vana hene. Fitreteke di insana de yanî ev xîret jî, ev namûs, ev ya fitreteke Xwedê xuliqandiye di insana de. Bi wî şeklê hanêkê ew wê be sebebê kuştinê, be sebebê gelek tiştê nebaş. War hasilî paşiya vî îşî zehf dirêj e. Yanî hem li dinyayê hem li axretê mesûliyeta wê, ezabê wê ew ke we zehf dirêj e. Ji ber vê nakê ji bo ev fi'lê nebaş neyne cî Xwedê Teala Celle Celaluhu wexta tişkî heram dike riyê ku diçine wê heramiyê wa riya digire. Wexta tişkî heram dike tiştekî ku ihtiyaciya insan be ji helalî ê rêkî vedike ji bo ku insan mecbûrî heramî nebe. Îdî ev nîkah û zewac û felan ev ya riya helalî ye ji bo ku insan şehweta xwe bîne cî, ji bo mecbûrî heramiyê nebe. Bi wî şeklê wexta insan wê riya helal li xwe bigire, li zilamê xwe bigire, ew jî dibe sebebê gelek tiştê tabî ne baş. Dibe sebebê ku insan yanî piyê wî dişamte dikeve heramiyê de hem dinya xwe hem axireta xwe tabî xira dike, mala xwe mîrat dike. Ji ber vê nakê zilam jî tabî di vê xisûsê de divê ku ihtiyaciya pîreka xwe dişûnce bike, tefekur bike. Yanî ne a xwe tenê tefekur bike. Car heye ihtiyaciya insan belkî A zilam belkî nakişîne jî, belkî ihtiyaciya wî tune be jî ama bira duşunce bike, tefekur bike ku va ihtiyaciya pîreka min dibe ku hebe. Ji ber wê nake gerek ew jî wilo pîreka xwe bi tenê nehêle û wilo pîreka xwe ihmal neke. Pîreka xwe mesele ihtiyaciya wê di wê xisûsê de bîne cî. Bi vî şeklê hanê lazim e ew jî wê tiştî tabî dîqat bike. Wexta tu wê xisûsê de dîqat neke, ê be sebebê heramiyê û ew bû be sebeb, ê es-sebebu kel fail, sebeb jî dibe wek fail, bi wê munasebetê zilam gunehkar dibe. Ew jî dibe şirîkê wê heramiyê, pîreka xwe davêje nav fîtnê, teşwîqî fîtnê dike. Ji ber vê xisûsê gerek her du teref jî hevdu tefekur bikin di wê xisûsê de. Îdî ne ku mana tedî neçûna nav livînê tenê ye. Tedî pîrek jî gereke xwe ji zilamê xwe re xweşik ke ji bo ku şehweta zilamê wê wê bi wê bikişîne. Xwe jê re delal bike, xwe jê re xweşik bike, xwe paqij bike, xwe bişo, dermanê bîn xweş li xwe xe. Bi wî şeklê hanê xwe bîne şeklekî cazib ku zilamê wê ji wê pê ve meyla wî cîkî dî nekişîne. Bi wî şeklî pîrek zilamê xwe muhafeze bike ji heramiyê û xwe jî ji şirîka muhafeze bike. Nehêle zilamê wê meyla hinek pîrekê dinê bike, ihtiyac bibîne bi zewaceke dî ya bi hinek fi'lê xerab felan. Wî tiştê hanê pîrek xwe ji zilamê xwe re cazib bike, bîne wê seviyê ku zilamê xwe bi dev xelqê ve neberde. Tabî zilam jî wilo yanî gereke xwe ji zilipîreka xwe re xwe xweşik bike, xwe ihmal neke. Lazim e ew jî xwe delal bike, xwe xweşik bike, dermana li xwe xe bîn xweş, xwe paqij bigire ku pîreka wî jê nefretê neke. Jê ew neke di çavê pîreka xwe de were şeklekî cazib ku pîreka xwe ji heramiyê muhafaze bike û nehêle pîreka wî ne meyla hinek zilamê dinê bike. Çunku wexta her du teref şehweta xwe ji hev bîn yanî di hev de bîn cî wî çaxî tedî yekî pir fasiq be yekî pir zêde ewk be yanî weya xwe yekî wisa be belkî tedî Meriv nikare bêje illekî meyla heramiyê nake. Ama yanî gelek însan wexta şehweta xwe di helalî de bîne cî pir îhtiyaciya wî ji heramî re namîne. Meyl jî pir nakişîne. Ew ya ji însan re yanî weke firênekî ye, weke muhafazekî ye. Tedî muhsin û muhsîne sînat bi erebî yanî mana ê ku weke qeleyê weke kelehê hevdû muhafaza dikin. Çawa qele, keleh, hisn tedî navê qelayê ye, navê sûrê ye. Hevdu vî însanê nav xwe muhafaza dikin kele. Zilam û pîrek jî wexta ku dizewicin û van heq û hiqûqê hevdu bînne cî û va tiştê min gotî yanî bînne nezerê dîqeta xwe hevdu ji heramiyê muhafaza dikin. Û ji xwe ku însan şehweta xwe anî cî ji xwe zaten te dî ew ihtiyaceke di însan de ji xwe muhim ew e. Îdî ku ji helalî wexta hate cî ihtiyaciya heramiyê namîne, meyl namîne, meyl hebe jî zîf e, tirsa Xwedê Teala wê firên dike. Ema ku wexta ku car heye ku ihtiyac pir be, şehwet zêde tehrîk bûbe û û zû de zilam pîreka xwe yanî nedîtibe, Weya xwe te pîrek yanî neçûbe nav livîna zilamê xwe ya zilamê pîreka xwe îhmal kiribe, ihtiyaciya pîrekê pir çêbû. Car heye tirsa Xwedê jî însan firên nake. Yani ji ber vê ji bo ku û te dî ev dinya hanê jî du roj in yanî. Yani ev dinya ne zêde umrekî dirêj e, du roj ha îro ha sibê te dî bi munasebetekî ya bi trafîqekî ya nexweşîkî ya filan qelb qirêzî filan bê te dî meriv derbasî axiretê bû û wexta meriv li dinyayê ket bi heramî û guneh û filan îdî îşê meriv li axiretê zor dibe ezabê Xwedê nayê kişandin tehemila insan serê tune ye insan zîf e. Xwîn û goşt e, ezabê agir kes nikare xwe li berê bigire û wê cenneta ewqa xweş ku Xwedê hazir kiriye ji îbadê xwe yî salih re, ji însanê iffetlî re ê ku iffeta xwe muhafaza kirine wê cenneta xweş destê xwe berde. Neûzûbillah ev ya jî yanî zerereke zehf mezin e, xusraneke mezin e. Êdî ji bo ku em îmtîhana Rebbê xwe qazanc bikin li vê dinyaha, û em dinya xwe de jî nekevine tiştê ku yanî heyata me li me bihermîne, em nekevine wê siqintiyê, wê ewkê û wan fîtne û fesadiya û li axiretê jî ji bo ku em nekevin ezabê Xwedê û ji cehennema ji cehennemê bên muhafazakirinê û em wê cenneta Xwedê ku hazir kiriye ji îbadeyê xwe yî salih re em ji wê mehrûm nemînin. Divê ku em va tiştê hanêkê di heyata xwe de zehf zehf li serê bisekin dîqat bikin. Bilxasa di vî zemanê ku ew qas yanî însanê wê xera bûne. Yanî ji teref van medya ve û ji teref van sosyal medya û ji teref wekî dî ve û van îdî pîrekê li çarşiya vekirî û va zilamê ku edebê muhafaza nakin û wesair yanî Ev tiştê hanî ku îro em ber çavê xwe dibînin yekî ku zêde zêde îmana wî ne kamil be û zilam û pîrek zêde zêde dîqata hevdû nekin hev muhafaza nekin li ser muhafazakirina hevdû nexebitin özel özel xusûsî xusûsî li ser muhafazakirina hevdû nexebitin zor e piyê însan zû dişemite. Ji ber vê gere zilam jî bekçiyê pîreka xwe be. Yanî wexta em dibê bekçî be ne ku ille bi dar û bi filan û bêvan û wilo nehêle ji mal derkeve û şû bû felan. Bi wî şeklî pîrek nayê muhafazekirinê. Yanî bi exlaqê xwe û bi paqijiya xwe û ku ihtiyaciya pîreka xwe yî şehewî dîqat bike û heq û hiqûqê wê dîqat bike û bi wî şeklî wî şeklî pîreka xwe muhafaze bike. Yana di heft deriyê hesin li ber malêxî wexta ku pîrek bixwaze yanî wê here di cîkî de wê riya xirabiyê bibîne. Ya zilam yanî ha keza wexta pîreka wî wî dîqat neke û ihtiyaciya wî neyne cî û heq hiqûqî wî filan û bêvan neyne cî ew jî bi delalî û paqijiya xwe û ewka xwe û exlaqê xwe û filan bêvan zilamê xwe bi xwe ve girê nede. Yanî sûr yanî bi wekî dî nikare zilamê xwe muhafaze ke. Îdî wê ji bo vê lazim e zehf bê dîqatkirinê. Hedîskê dî heye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده ما من رجل يدعو امرأته إلى فراشها فتأبى عليه إلا كان الذي في السماء ساخطا عليها حتى يرضى عنها. Dibê ez qesem dikim son dixwim bi wî yê ku rihê min destê wî de ye, her nefesê min destê wî de ye, çiqa zilamekî ku pîreka xwe dawetî nav livîna xwe, nav yataqa xwe, livîna xwe bike, yanî wî dawetî wê cinsî munasebetê bike û feteba aleyhî pîrek jî neçe yanî wê daweta wî îcabet neke, neçe nav livîna wî û yaxud wê daweta wî ya cinsî munasebetê yanî xwe jê mesele bigire neyne cî. Ew însan illa kane lezî fissemai saxitan aleyhî. Evê di asîmana de yanî evê ku rutba wa bilind e te dî Xwedê Teala haşa yani Celle Celaluhu yanî ne li asîmana ye Xwedê Teala di seriya mekana re ye. Di seriya temamê erd û asîman û mekan Xwedê di seriya teva re ye. Bî de evê melaîket li asîmana ne. Yanî melaîketê Xwedê Teala ew kin. Yanî ji wî însanî dixeyidin, Xwedê jî jê dixeyide ê ku di seriya mekana de. Êdî sema bi erebî navê ciyê bilind e. Sumû, sumû mana bilindbûn e, navê ciyê bilind e. Yanî ew Rebbê ku rutba wî di seriya temamê mexlûqa re ye, bilind e, di meqamekî bilind de ye. A ew Rebbê hanêkê heta pîrek nê Daweta zilamê xwe îcabet neke û neçe nav livîna wî û yanî tiştê ku dixwaze mesela neyne cî jê dixeyidin heta ku zilamê wê jê razî nebe ew yanî jê dixeyidin. Ev jî hedîs sehîh e, Müslim rîwayet kiriye. Hasilî ev meseleke muhim e pirê wê ku zilam Pîrek hevdu winda dikin û dibe sebêbe sebebê berdanê û dibe sebebê ku heyata mala wa xira dibe, zarokê wa ewk din perîşan dibin û dikevine heramî û guneha de û dikevine tiştê fi'lê nebaş û dinya axireta xwe ji destê xwe diberdin. Pirê wê ku hevdu dîqatî mesela heq û hiqûqê hevdu nakin bi bilxase heq û hiqûqê hevdu di nuqta şehwetê de ku dîqat nakin. Lewra Di nuqta di zîfê de ku însan xwe li berê nagire, muqawemeta pê re zor e ji her tiştî zêdetir şehwet e. Yanî şehwet zehf nuqteke zîf e di însan de. Kêm însan yanî wexta ku dîqat neke xwe kare muhafeze ke. Bi wê xisûsê lazim e ev di vê xisûs ji lewma Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem pirrê wî ev mesela çûna nav livînê daweta cinsî munasebetê di vê xisûsê de li ser sekiniye. Pîrek belkî kare birçî jî bimîne, belkî zilam karibe gelek ewka tengiya bikişîne, mesela eziyeta kare tehemil bike. Lê belê di nuqta şehwetê de zilam jî pîrek jî zîf in, bilxasa pîrek ji zilama zîftir in. Lê belê Xwedê Teala ji bo wê ewkê zîfiya wan hinkî ewk bike, firên bike, Xwedê heya şerm avêtiye ser mesela ewka yanî pîreka. Ew heya şerm dibe firên carna ji pîreka re. Weya xwe te jî îmana wa kamil be tirsa Xwedê Teala dibe firên ji zilam re jî ji pîrek re jî. Ya nav ya xisûsekî nuqtekî zehf zîf e di zilam û pîrekê de. Lazim e her du teref jî ji bo ku huzûra xwe yî dinya û axretê winda nekin, lazim e dîqatî va tişta bikin. Yanî war hastî di vê xisûsê de gelek hedîs hene ama ev her du bes in her hal de. Yek ji gunhê kebair nîkahul mut'etî. Nîkaha mut'ê jî yek ji gunhê kebair e. An Rabî' bin Sebretil Cuhenî radiyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neha anil mut'etî. Sahabî hatiye rîwayet kirin Rabî'ê kurê Sebrê Cuhenî Xwedê radîbûna xwe lê ke gotiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nehî kir ji nîkaha mut'ê. Bê Resulullah wiha weqale got ela inneha haramun min yewmikum hada ila yewmil qiyame ve men kane a'ta şey'en fela ye'xudhu. Berê di İslamê de serê ewil nîkaha mut'ê helal bû. Çunku însan hê bi cahiliyetê mubtela bûn, hê nesla sehabiya hê nû musulman dibûn, gelek exlaqê cahilî di wan de bi kok berdabûn, bi cî bûbûn. Însanê cahilî tedî ji wan re helal heram tune bû. Gelek jê diçûn bi ucret, bi pera, bi mesela pîreka re ewk dikirin, munasebet dikirin falan. Î Xwedê Teala Celle Celaluhu gava tiştekî Heram bike hema bi carkî heram nake çunku zêdê quweta insana Xwedê me'mele nake. Tiştekî ku ji insana re bibe exlaq zû bi zû nikare terk bike Xwedê Teala jî hino hino tedrîcî mesele gelek herama rakiriye weke Iraqê weke wekî dî gelek tişte ev jî xusûsek bû. Serê ewil helal bû. Caîz bû. İhtiyac jî belkî hebû, herba şû bû felan bêvan bî de insan jî hê nû ji cahiliyetê derketibûn, hê nû musulman bûbûn. Bi wî şeklê hanekê hikmetê wê zehf in belkî Xwedê Teala helal kiribû. Ama vê paşiyê artıq bi hikmetekî ku Xwedê zane, em wê hikmetê nizanin. Belkî meriv tefekur bike gelek tişt bêne bîra meriv jî ji cîhet hikmet ve. Ama tabî temamê hikmetê Xwedê Teala Em bi aqlê xwe nikarin îsbat û yani mesela tesbît bikin. Werhasilî nîhayet ev e, Xwedê Teala Celle Celalu vê paşê nîkaha mut'etê helal kir. Yani heram kir. Nîkaha mut'etê Xwedê Teala piştî ku helal bû Xwedê heram kir. Mut'a nîkah ev bû, mesela diçûn pere ücretek didane hinek pîreka û bi wan re munasebet dikin. Eger me artıq ücreta çend roja bana, bi wî şeklî ewqa roj pîrek li ba wan dima û yaxud ew li ba pîrekê dima, bi wî şeklê hanekê caiz bû. Îdî vê paşê Xwedê Teala ew heram kir. Pêxemberê me got, Dîqat bikin. Ela yanî ev uyarî ew kî ye ya dîqatê ye, balkişandin e. Inneha ev min nîkaha mut'ê heramun min yewmikum haza ji vê roja we îro ku min heram kiriye îla yewmil qiyame heta roja qiyametê we men kane a'ta şey'en fela ye'xudhu Yanî ê ku perek dabe pîrekekî, ji bo ku ew pîrek çend roja li balê bimîne, piştî eger midê we neqediyabe, ew midê ku we ew kiriye hê neqediyabe jî wî perê ji wê pîrekê nestînin bira jê re be. Bira jê re be ama neçine mesele wê munasebetê pê re nekin çunku ji vê gapê ve heram e. Ev hedîs jî sehîh e tabî Müslüm rîwayet kiriye. Müslüm jî hedîsê wînakê sehîh in. Hasilî el el xelwetu bil mer'et el ecnebiyetî mana li ba pîrekî xerîb. An Uqbe عن عقبة بن عامر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إياكم الدخول على النساء Dibê pêxember got dîqat bikin neçine ba pîrekê xerîb. Yani win û pîrekê xerîb bi tenê nemînin. Pîrekê ku yanî xerîb mana wê yanî pîrekê ku nîkaha wan li we bibe Te dî ne diya we be, ne xweha we be, ne filan ê ku nîkaha wan li we be, bi tenê bi di cîkî de nemînin. Feqale recul min el ensar ya Resulullah efereeyte el hemwe. Dibê ku ma mesele yanî birê meriv û pîreka meriv bi tenê bimînin ma ev jî heram e? Yanî birayê meriv û pîreka meriv bi tenê bimîn ma ev jî heram e? Qale dibê Resulullah sellem got el hemw el mewtu. Got ji xwe a mirin ew e. A ku insana dikişîne mirinê dikişîne fiila heram ji xwe ew e ku birayê meriv û pîreka meriv bi tenê bimînin. Lewra te dî insanê xerîb zû bi zû yanî nikarin werine mala meriv, nikarin werine mesele îcab min de ew pîreka meriv zû bi zû bi tenê namînin. Ekser insanê ku ji hev re ne xerîb in weke birayê meriv te dî normal tê mala meriv û diçe yanî. Weya xwe bacenax mesele bacenax diçine malê hevdû tên. Mesele vî şeklê hanî ekser fiilê xerab di nav vana de mumkin e ku çêbe. Ji ber wê ev ya hanêkê zêdetir dîqatê dixwaze, zêdetir dive meriv jê re be mani û ewk lazim e yanî mala meriv ji hevdû ayrî be, meriv di bira di malekî de ewk nemînin, her kes mala wî ewka wî ayrî be, ji bo ku ewka vê heramiyê jî rê rê nemîne. Weya xwe te jî welew îmkanê wa tune bin ji xwe re xanê ayrî jî bigirin, gere di vê xisûsê de dîqat bikin, gereke bi tenê di malekî de di ewkekî de nemînin, lewra wexta ku zilam û pîrekek bi tenê di cîkî de man, ê sisiya dibe şeytan ve şeytan wan tehrîkî xerabî û nebaşiyê dike û bi wî şeklê hanêkê dibe sebebê gelek tiştê nebaş, dibe di nav zilam û pîrekê, dibe sebê bira jî hevdû dikujin, bira jî hevdû ewk dikin, wersa er gelek tişt jê xera dibin. Wexta Xwedê tiştek heram kiribe ew ya dibe sebebê gelek tiştê nebaş hem dinya hem axiretê de ji lewma Xwedê Teala heram dike. Îdî Xwedê Teala tewfîqê bide. Bernama me li vê de jî qediya. Heta bernameke nû û emanetî Xwedê bên. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.